Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku ew ê îro îniye Kombûneka taybet derbarê Îranê li Koşka Sipî bike da ku biryareke li ser rewşa wî welatî bide. Trump li ser platforma Truth Social got divê Îran qayîl bibe ku ew qet çek yan bombên navokî bi dest nexetin. Divê tengava Hormuz bi dem û dest û bê baş veke. Serok Trump her wiha got ew ê hemû mayînên deryayî ji holê rakin tevî ku gelek nemayîne û hêzên Amerîka piraniya wan helgirtine. Serokê Amerîka diyar kir ku ew ê uranyuma dewlemetkirî ku bi navê tûza navokî tê nasîn dê ji bin erdê derxist. Gereka nû ya danûstandinên leşkerî yên rastexû di navbera Libnanê û İsraîlê îro li Pentagonê dibin çavdêriya Amerîka destpêkirin û General George Rizqela serokatiya şanda leşkeriya Libnanê dikir. Li gor medyaya Libnanê şanda leşkerî duhî pêşembê civîneke amadekariyê li gel tîma Amerîkî li Pentagonê kir. Li gor raportan rojeva şanda Libnanî ji bo rûniştina destpêkê ya danûstandinan dê li ser bihêzkirina agiribestê û rawestandina kiryarên leşkerî li başûrê Libnanê bit. Hêzên ewlehiya rejima Îranê li ser girtin û binçavkirina welatiyên Kurd berdewam e. Divan rojên dawiyê da hêzên ewlehiyê sê jinên Kurd bi navê Homeyre Emînpor û Şilêr Emînpor û Munce Xoşand li bajêrê Bûkan girtin. Rêxistiya mafê mirovan ya hengav ragihand hêzên ewlehiyê bê fermana girtinê ketine di nav mala Homeyra û Şilêr Emînpor da û her du xuşik girtin. Di biryareka din de Minûje Xoşand welatiya 58 salî ku ji bajêrê Bûkanê li 25 Gulanê hate girtin. Minûje Xoşand ji berî niha hatibû girtin û di sala 2024 da bi tawana propagandê li dijî hikûmeta Îranê hatibû zîndanî kirin. Çavkaniyan diyar kir ku malbata van sê jinan hêşta nikarin agehiyan li ser cihê wan bi dest bêxin. Hêzên İsraîlê dibêjin ewa Îmad Hesen Eslem cêgirê fermandarê hêza bajêrê Xezeyê û fermandarê batalyona baska Xezeyê Hemasê li bakurê Xeze kuştin. Li gor daxuyaniyeka leşkeriya İsraîlê hêriş li roja çarşembê hatibû kirin. Her wiha got Eslem rêberatiya operasyona heftî cûtmeha sala 2023yan û derbasbûna wan bû nav xaka İsraîlê da kirbû. Leşkerê İsraîlê got di van salên dawiyê da Eslem bi dehan nexşên terorîstî li dijî hêzên berebaniya İsraîlê dariştibûn. Ji ber vê yekê wekû gev li ser ewlehiya İsraîlê têde dîtin.